Temaşevanên hêja em niha li taxa Qudûr Begin li vê derê jî kesên ku tabûra xwe berî çend rojan ava kirin niha di taxê de parastinê dikin dîmen li vê derê tê xuyakirin. Niha li vir parastinek tê kirin hem stran hem dîlan hem agir dadane. Ez dixwazim valê bikişînim ser vê derê jî. Bi rastî li derdora kesên ku di nava taxê de parastinê dikin, dayîk, zarok, hemû kesên taxê kom dibin û tevlî morala wan dibin, moralê ji bo kesên parastinê dikin çê dikin da ku şeva xwe bi vî awayî derbas bikin hem jî parastinê dikin. Ez derbasî cem yadê bibim yadê tu çawa yî baş î? Saxiya rihê te qurbanê. Yadê em dixwazin tu ji me re bibêjî niha hûn xelkên Qudirbek hûn şev şev dadikevin vê derê û parastinê. Ew parastinê dikin hûn jî li derdorê strana dibêjin, hûn moralê ji wan re çêdikin, hûn çawa şeva xwe diqedînin? Xwedê diqedîne em wek em wek şêra diqedînin. Îşele me bistînin û me çavê dijmin derxînin. Erda me yê û ava me yê û axa me yê. Îşele me bi ser kevin. Îşele me bistînin Xwedê qewetê bidê me. Xwedê qewetê bidê me, Xwedê ceger bidê me. Morala we çawa ye? Morala me gelkî baş e. Em ji xwe wasiq in. Spas Yadê. Belê. Yadê, şeva te jî xweş be. Ehlen û sehlen ser çavê. Niha wan li taxê kom bûne. Hem kesên parastinê dikin û jî wek dayik li dora wan kom bûne strana dibêjin. Morala xwe hûn ji kê digirin? Hûn çawa vê morala xwe derdixînin? Hûn heya saet çenda li derve dimînin? Xwedî em ji piştî eşayê derdikevin heta berî sibehê û em jî weke veqa xwe. Sibê li taxê dimînin? A. Em tev de em û ê harê tev de min dimînin. Em ke jin em jî dora xwe em bistînin nav va ciwana de. Hûn çawa xwe çê dikin datînin û li şeva xwe derbas dikin? Xwedê em agir dikin û em parastinê dikin kî herê kî werê em em wa disekinin in ji bo çi? Kî tê em wa disekinin û em parastina xwe dikin û em Em haj va xortê xwe hene derdikevin êvara em jî hersiya we dikin. Tiştekî bêjî. Ez Kurd im ez Kurd im zê Kurd bimirim. Ez ji bo Kurdê xwe derdikevim. Ji te re jî. Belê temaşevanên hêja ev taxa Qudûrbeg e weke me got niha saet danzdeh bi şev e. Weke vê taxê hemû taxên Qamişlo niha xelk di kolana de ne. Kes ku parastinê dikin. Çi kesên ku moral li derdora xwe çêdikin heyanî sibeha li vê derê dimînin û bi vî awayî ew jî tevlî vê seferberiyê dibin. Bijî Yekîtiya Gelê Kurd! Bijî Yekîtiya Gelê Kurd! Bijî Berxwedana Rojava! Bijî Berxwedana.